Dubare silav bînerên me sûcên dewleta Tirk ya dagirker li herêmên dagirkirî û bi taybetî jî li Efrînê berdewam dikin. Doh bi şev çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ciwanekî ji gundê Hec Hisnî yê girêdayî bajarê Jindirêsê kuştine. Îro malbatê ciwanê 16 salî bi merasîmekê oxir kirin. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker ciwanê Efrînî Mistefa Şêxo yê 16 salî li ser erdê xwe ku parastina tabloyên enerjiya tavê dikir ta ku neyêne dizîn kuştin lê belê ji hêla çeteyan ve ew ciwan bi guleyekê hatiye kuştin îro jî ji hêla xizm malbat û hogiran de cenazekê ciwanê 16 salî Mistefa hata oxirkirin. Merhaba canım. Niha bû sala heftê tim vê hala halê me. Vê mal me wilo bi hezbîneyê me. Di vir re hew derê, di vir re wê dibin. Em sê sal e li derin me erdekî xwe nav çandî. Ez xwe re nav kirî bi ber ber û me em dorê xwe didin. Sê sal em derin wir xew dikin. Em ber de dibînin de em tên eyb e. Carek du du sê vê neqlê me dî me got deng me lê kir hilkişî. Û xelas tişt hene. Wexta gihîştin doxriya me fîşek avêtin me. Li wir kuştin. Wê birokê min jî fîşekek avêtê û revîn çûn. Xelas û sew jî birîn bûn. Ev halê me hişte tam zilmet tê dane. Xwedê me çû bike nebîne. Heqî me kone. Heqî me kone. Heqî me te orto tib tê xwarin û kê çû bike li orta em kuştin. Em mirin.